Ji sûretê Enfal ayet 46 heta 52 ev hê jî di derheqê herba Bedrê de ye. Di derheqê cîhada kafiran ye. Rabbê alemê çi dibêje? Ayeta beriya wê got ya ehlê îmanê ya eyyuhellezîne amenû îzâ laqîtum fîaten dema hûn laqayî komeke kafira hatin fesbutû bila lingê wey asê bê li erdê baz nedin yanî xwe ji herbê nedine paş û wezkurullahe kesîren û zikrê Xwedê zehf bikin bi bîra xwe bênin deqene leallekum tiflîhûn hêvî heye ku hûn kar û qezenc û serfiraz bibin. Û dîsa gelî ehlê îmanê we etî'ullahe we resûlehu îtaeta Xuda û Resûlê wî bikin. Yanî biya Xuda û biya Resûlê wî bikin. Wextê ku Xwedê û Resûl Emrê we fermana wel tiştekî kir çi dibê bila bibê. Mesela di vir de fermana wel cîhadê kir. Emrê wel cîhadê kir îtaeta wî bikin. Wela tenaze'û û pev nekevin. Îxtîlafê nekin di nav hev de. Yanî jev cuda nebin bila muxalefet nekeve navbera we de. Wexta ku hûn îtaeta Xwedê û Resûlê wî nekin û hûn pev bikevin û fikrê we jev cuda bê, fetefşelû, hûn ê bitirsin, wê tirs bikeve dilê we de û hûn ê jev belawela bibin û wetezhebe rîhukum û qeweta we Wê ji destê we biçê, yanî dewlet wê ji destê we derkevê, qeweta we wê çê, êdî bayê we yanî aşê we nagerê. Wê bayê we çê, mesela dibê ev tiştê henê bi bayê digerê. Gava ba hat wê bigerê, ê ku gera wê îşê de li hev rast bê. Ew aşê avê hebûn bi bayê. Bal perwana wa didê ku ba hat, Perwane digerê ê ew dolaba avê jî digerê ku dolaba avê gera êdî yanî aş, aşê wa digerê. Ha êdî wextê ku hûn pev bikevin û hûn bi hev re meqersiyê bikin, hûn bi hev re muxalefetê bikin, hûn bi hev re dijminatiyê bikin wê qeweta we wê herê ji destê we û hûn ê bitirsin û wê qeweta we ji destê we çê. Wasbîrû û sebir bikin li ser vê cîhadê, li ser vê meydana herbê sebir bikin, Înnellahe me'as-sabirîn, muheqeq Xuda bi sebirkêşa re ya, ê ku sebirê bikin Xwedê Teala bi wan re ya. Yanî wê alîkariya wan bike û wê zaferê bide wan.